Bel temaşevanan hêja em dest pê bikin deng û basên xwe ji Lalişa Nûranê. Em bêjin ku êdî çend roje li ber Lalişê dest pê bûye mêrasîma komkirina zeytûna. Em bêjin ku ev mêrasîmekî olî ye kîjan her sal tê derbaskirin û taybetiya wî jî heye. Em bêjin ku ji wan zeytûna her wisa jî bizir distînin kîjan jî dîsa ser xilmeta Lalişa Nûranî tê xerckirin. Taybetî çirayên ku ber ziyaretê têne vêxistin hima ji wî bizirî têne vêxistin. Malê dirba bazî ji wê Cora dilê min dayê corê Ya destûrî ji navê Xwedê Mahsira zeytûna Lalişa Nûranîn heyva sê ye. Ew zeytûn ê di bîstanê mala Şîxa dîna. Li heyva 12 camêrê Babi Şêx coqetayî hazir dibit. Li bîstanê mala Şîxadî gel xilmetkarê Behşik û Bazan û welatê Şêx û Çiyayê Şingarê û xilmetkarê di xetarê hemû dikevne gelêkê. Çine Lalişê û çine bîstanê mala Şîxadî zeytûna çinên. Ew zeytûn têne rewanekirin, cihekê hey Lalişa Nûranî tê de têne xiznekirin, tê de têne hilgirtin. Demê sê heyva heta heyva sê wetê sê heyv ser ra borî xilmetkayê Behşûk Bazana Ciwamêra diêne Lalişê û kar û barê xwe ken û xilmetkayê welatê Şêx û Çiyayê Şingarê û mehserê hazir dibin û distkêt mezin têne hazirkirin û av tê de tête kelandin û xilmetkar kîj û hermet Awan zeytûna di guniyê di benkî dikan, belkî xelkê me dîmenî de ji dê bînit û têne paqijkirin ew zeytûn ne û danîne ser mehserê û ava kelî lê dikan û diperçiqînin û zeyt jê dihirit. Ew zeyta hemû çite di wê birkê de û wê zeytê dîsa xilmetkar wê teyn ê taybet Wê zeytê paqij dikin û distikê mezin qazanê mezin dikin û bixara jê rabit av jê derkev zeyta safî dimînit û ew zeyta dê teneka kin bi tawa bixûrê bi çeqeltû tawa bixûrê babê çawîş û gel qewlbêja û Pîr Seîd û her qewlbêjekî hazir bit bi qewl û qesîde dê bena hesindena. Nûrê mala Şîxadî dikarê xêrê et wan cerra dikan û ew zeyteşik mana wê ew e bo çira û fitîlêt mala Şîxadî çend çira û fitîlêt mala Şîxadî her roj et êne vêxistên her rojeke li îniyê da bit heft rojê tîniyê da lê çarşembûyê hêvarê çarşem û hêvarê tîniya bitir têne vêxistin. Ev xilmete ji belkî Carna îniyê tewil diket hindek sala û hindek sala şik pênc roj in, hindek sala bitir e û ew ser berê salê dimînit ê zeytûnê. Heke zeytûn gelek bit dê dirêj bit belkî îniyê dê borit û heke berê zeytûnayê kêm bit belkî pênc roj in, çar roj in îniye kemil bit kemil nabit. Ava hemû ciwamêra xilmeteke tewî ye. Bê beramber e, geleka xwedan şehda wezîfet in, muhletê bi xwe werdigirin, îcaza bi xwe stînin, derd û miraz û hîviyê wan ew in, bigene xilmeta mala Şîxadî û xilmeta mehserê çeng û ew xilmeta tu dikey. Ew zeytûnê têne perçiqandin, ew zeytûn bite zeyt û ew zeyte bo hemû fitîlêt mala Şîxadî ye. Ev xas û çak û qelenderêt me û momin û salihêt me ên mala Şîxadî fitilê wan pê têne gurrîkirin. Eva xilmeteke geleka pîroz û miqedes e, xilmeteke geleka ciwan e. Vêce geleka divên. Gihne wê xilmetê bi xwe xilmetê bike çengo xilmeta çak û xasêt me ye. Her kesekî li vê gorna min guhdar bit, silav û rêzên bo re heye û sala Êzdiyê Şerqê Şamê, zêda helê îmanê, muhibê Siltanê zî û her Êzdiyekî li parçeka dinyayê bi dilê wî ser bîr û bawriyê wî hebit, sala wî Lalişa Nûranî bit. Silav û rêz û hurmetên min ji bo we hene karmendê qenatê Laliş TV. Siheta we ji xweş bit, Xwedê miraza û temaşevana guhdara ji biket. Silav û rêz û demekî xweş bo we.